Endamê berê Parlamentoya Iraqê Ehmed Sefar mêvanê min e. Silav bo te kekê Ehmed. Kek Ehmed nuha gelek alozî, gelek alozî di li Iraqê di warê siyasî, di warê pêkhateyî, di warê civatî, komelgehî de lê mijarek gelek giring, gelek alozî di warê aborî de, darayî de jî. Ez ji wê pirsê dest pê bikim nuha. Yasayekî petrol û neftê li Iraqê tune û ev yek aloziyê gelekî mezin di navbeyna Bexdayê û Hewlêrê de dirust dike. Bexda bi awayekî nedadwerane pêwendiyê li gel Hewlêrê dîne. Li gora bahweriya te Sûdanî ji bo çareserkirina vê pirsgirekê dê pêngavên erênî bavêje piştî ku karnameya wî ji derketî Kekê Ehmed. Belê ev demê te û bînerê di Kurdistan 24 baş bit. Heqîqet evî berêzî barê xwe gelekê giran kirî. Ew minhacê wizarî evê pêşkêş kirî. Bi dîtina min ev minhace naê te cêbecêkirin bi sê hikûmeta, sê kabîne eger bişên yanî sê kabîne çar salî bişên Evî min hacî cebece bikin bi diristî yella bişên. Di karnama wî de min hacê wizarî xalekî hey ku divêt întîxabatêt mubekir çêkin xîlalê salekê. Eve baştir bî ku bernamê xwe bi kurd deynaba, murekez deynaba, şiyaba ku heqîqeten wê salê hindek tişta biket da wî firset heba dubare bikine ve. Vî haletî ev bername gelekê berfireh kirî bi nisbet Herêma Kurdistanê. Yanî ya baş ew e eger bişêt di xîlalê vê sala de yanî vê salê de sê tişta biket gelek baş e. Êk ew xala te gotî yanî yasa neftoxazê ne bes neftoxazê yanî êd Samanê sirûşî hemiyê der bêxit, da ev kêşêt elaqet bi neftê ve û xazê ve û nemînin. Ew êk du xala muhîmtir bi dîtina min mesela bû yanî beşe bûdca herêmê ye li dîv axir îhsaiya wizaret textît kirî ku nisba sukaniya herêmê digehte dûrê 14 sedê. Divêt eger bişêt ev berêze 14 sedê yanî rêja herêmê biket ji nefeqatê di kullî neyê di fi'lî, eve jî dê tiştekî baş bit bo herêmê. Xalasiyê ew jî girêdaye pêşmergey ve. Eger bişêt mûçêt pêşmergey bêxte ser Wizareta Dîfaa Iraqê ku heyvane êkser mûçê pêşmergey bête dan eve dê tiştêt baş bit. Bi dîtina min. Ev berêze her çend ku min baweriyek temamê heye kesatiya wî mirovekî xwedan ezmûn e, xîbreyê heye, mirovekî xîtaba wî mutewazin bî. Yanî sê sala em li gelêk bîn çi roja hêriş nekiriye ser Kurda. Berevaş daîmen li gel me bî wextê kêşe çêdibîn ew daxil bî wekî terefê îslahê biket. Fe mewqifê wî baş e li gel Herêma Kurdistanê, belê ew demê Kurd yê tê de neşêt ev ev tiştêt ku xwe pê ve girî û we'd dayn biket. Nexasme nûke li Iraqê wek cenabê te gotî wez'ê siyasî gelek gelek ne cêgîr e. Çimku ev berêze belê eger selahiyata bidinê maytêkirinê di hikûmeta wî de nekin, xaseten Ew kutlêt mutenefiz ew ê yêt yêt tabi'î îtarê ev êt hikûmet çêkirîn, îhtîmal e bişêt 20 sedê ji vî mînhacî cêbecê ket xîlalê sala bêt. Ema eger wekî berê maytêkirin tê de hebit û û dê we jî bi çinku diyar e ji teşkîla wizarî ya ev rûke eva çêkirîn ku 20 sedê bi tinê Ev wezîrê ku mureşeh bo wezareta yê taybetmend in, xwedan ezmûn in, dîtina min dê şên karê xwe yan karê wê wezaretê bi rê ve dibin yan 80 sedê ji wan xîbre nînin, mureşehê kutelê siyasî ne û gelek ji wan ne îxtisasê wê wezaretê ye. Ji ber hindê ez bînim yanî heyva ewil îhtîmal e kêşe dest pê bikin. و ev berêzehe dê kefte kêşê navbeyna ew we'dê dayne layenê siyasî û navbeyna ku ewî serbaxweya xwe, îstiqlaliyeta xwe nîne ku. Karê hikûmetê cêbecê biket. Ew êk xala dî terefê dî ku ew terefê ji emeliya siyasî nûke muweqeten xwe daye paş ew jî Kutla Sedrî ye. Bi dîtina min ev e nahêlin yanî ev hikûmete bête çêkirinê bêyî ku ew beşdariyê tê de bikin. Her çend waqîen nûke gelek wezaret yanî em bêjin dewlet ne hikûmet yanî wekîlwezîr û mudîr am û û ev eqsamêt muhîm yê di wan in belê ew pitir temaiyê dibin ku ewan postêt wezarî jî hebin. Fe dîtina min Kekê Ehmed niha yanî ez pirsekê di Kekê Ehmed pirsekê di wê derbarê de bikim niha Di karnameyê de wisa hatiye ku ji bo cîbicîkirina vê yasaya samanên siruştî wekî ku te bi nav kirî ku komîteyek taybet bête dirustkirin di navbeyna demekî kurt de û ev komîte ku ji kesên pîspor pêk were di navbeyna herdu hikûmetan de, hikûmeta federal û hikûmeta Herêma Kurdistanê dê bikaribin Yanî projeyekî, planekê darêjin û wî planî pêşkeş bikin. Yanî ev yek hesankariyê jî ji bo Sûdanî peyda nake ku ev na pirseke sereke ye di navbeyna Hewlêr û Bexdayê de. Belê, yanî eger niyet yê saxlem bit û her du teref ku îradekî rasteqîne hebit ku ev kêşe bi dumahîk bên çareserî bo bikin, bi sanahî ye. Çimku her du teref dibêjin destûr hakim e. Ewî berêzî Mihemed Şiyaî jî got, em dê kêşê Merkezî li gel herêmê li dîv destûrî çareser kên. Eva me gotî li dîv destûrî diyar e. Madda 112 û 114 û evê te yanî mesele mehsûm e. Bila du lijna çêkin yê taybetmend û ew lijne niyeta wan dirist bit. Yanî wextê ez bêjim niyet dirist maytêkirina layenê siyasî têda nebin ku berpêka bidinê û xirab bikin. Ev e distûr dê çareser kir. Eynen wesa ew xalêt min gotîn. Her distûrî dibêjit ku nefeqat amme dê tewzî bin li ser Iraqê ser rêja mirova nisba sukanî. Nisba sukanî îhsa sukanî nehatiye kirinê. Te'dad nehatiye kirinê. Ve innema Wizaret Textît îhsaê kirî. Evê îhsaê derê xistî 13 point neh sedê Kurd, rêja sukaniya Kurdan. Eve jî distûriyê wazih kirî, yanî çi kêşe tê da nîne, wa idbêjî tişt nefeqatê di kullî di wî wextî da wî berêz Ebadî kire rêja herêmê kêm kir ji çardê ji hevdê kire 12 point 67 û ji nefeqatê di fi'lî neyê di kullî, yanî du cara kêm kir. Ji bilî ku ew nefeqatê siyadî ew ê hinde zêde kirîn. Fe eve li dîv distûrî eger biçin bi inyetekî durist eve jî çareser kiriye. Her wesa bi nisbet xala pêşmergeyê jî. Ez bêjim yanî firsetekî baş e ev berêzehatî we nûke jî îtar Divêt yanî dîv ev mu'teyatê di nûke heyîn divêt çareseriyê biket ji ber ku terefekê heyî wê muraqebê diket û lê digerit ku kêşe çêbibin. Ev kêşê te dîtina min jî ew e ku Herêma Kurdistanê jî zîzî Ewan komîta çêkit, lijnê taybetmend çêkit, virêk te Bexda evan her sê xala bi zîtirîn dem yanî bi dîtina min bi mawê du heyva çareseriyê bo bînit berî ku kêşe bo hikmetê çêbin û cardî xwepîşandan dest pê bikin û ev hikmete nemîn. Kekê Ehmed li gelek ciha jî ev yek tê gotin, dibêjin ku gava ku xezîne baş e, pere hene di xezînê de, çareseriya pirsgirêkan hesanîtir e. Yanî madiyet Rewşekî gelekî baştir ji bo siyasetê jî karê dirust bike. Niha tê gotin ku di xezîna Iraqê de ji 80 milyar dolaran zêdetir pere hene û ev yek dikarê rêxweşker be ji bo cîbicîkirina gelek projeyan yan jî xalên karnameya ku Sûdanî ji bo xwe daniye. Wekî pisporekî di warê darayî de jî vê pirsê ji te dikim. Kerem ke bersiva te bikim. Belê, yanî heqîqet min bûşî destpêkê got barê xwe yê giran kirî, yanî xalekê ji Mînhacî dibêjit em dê eger hikûmetê dest bi karê xwe kir dê bûdca 2022 yê em dê çêkîn û dê xwe amade kîn bo bûdca 23. Ev e tiştek mustehîl e. Çimku ev e heyva deh xulas Heyvekê may, çi cara di heyvekê de bûdce nayête çêkirinê, şeş heyva tehzîra bûdcê, amadekirina wê, du heyva dimînte li parlemanî û du heyva jî heta bête pesendkirinê heta teşrî bibit. Her car heyva sê û çarê derkeftî. Ew êk. Dîtina min yanî ev jimarê cenabê te gotîn pitir e jî yanî li dîv hisabatê di min ew wifra ji Zêdebûna bihayê neftê çunku bûdca 2021 ê em li wêrê me çêkirê ser birmîlê neftê bi 45 dolara. Wextekê birmîl çû 120 dolara jî. Em muedel hesab kîn eger ser nota jî hesab kîn nûke teqrîben dûrê 100 milyar dolara wifrê hey yanî faîzê hey di xizîna Iraqê de ew êk. Bûdca 23 eger çêkin ew jî dûrê teqrîben sed 120 milyar e. Ev e 200 milyar dolar ev e ev berêze şêt planekî geşepêdanê xittet tenmiye ya pênc salî çêkit dest pê kit xittet eda yanî plana pênc salî dibite pênc planêt salane. Sala ewil dest pê kit Jêrxana aborî yanî bunya tehtî, rêkûbana çêkit, kehrebê çêkit, avê çêkit, xizmetguzariyêt evêt muhîm çêkit. Sala dîv da biçit meselen ev projêt ku gelek mirova bi kar tîne. Çimku ew behsê çareseriya bêkariyê û hejariyê dikit. Ev e nezeriyên bi axiftinê çareser nabit, evê divêt planêt fi'lî hebin ser waqi'î. Nûke Iraqê meztirîn yedekê pareyê hey, faîzê pareyê hey divêt planekî geşepêdanê ya tenmiyê ya rasteqîne bête deynan, dest pê diket ji bunya tehtî paşî bişte kertêt aborî yêt yêt rasteqîne yanî bişte kertê zîraetê yê sinaê, tîcarê, siyahê ev proje çêdikit dê Fi'len firset yanî derfetê dikarî peyda bin û dê ewê bêkariyê kêm kit. Her wesa mesela rîaya îctîmaî û zemanê evê jî eger evê yasayê derêxit ku rêja hejariyê kêm bikit ku ewê bêkar bit û di bin rêja hejariyê de parek rêjek ji bo cê bit bo texsîskirinê êdî dê şên çareseriyê bikin. Ev e eger îradekî dirust hebit û eger îdarekî dirust hebit. Bes min gote te kekê ezîz yanî ev postêt wizarî evê deynan bo kertêt aboriyêt rasteqîne evê şûl biket divêt mirovêt taybetmend bin yanî ne mucered Ev wizarete ya vê hizbê ye, vê hizbê mirovek deynat, xudan şehade ye, bes ew şehada wî ne ew taybetmendî ye ya ew ê wizaretê bi rê ve bibit. Fe ev e firseteke Belê kekê Ehmed niha mumkin e her serokwezîrek bêt necahetê bînin. Belê niha Sûdanî piştgirî ji çerçoveya hevahengî wergirtî. Ku zêdebûna parlamentoya Iraqê lê li cadeya Iraqê. Li cadeya Iraqê nerazîbûn û rexneyên mezin li ser desthilatên Bexdayê bi salan ê ku Bexda bi rê vebirina heta îro. Her wiha aliyekî din ê gelekî giring Baskê Sedir ê ku li hemberî Sûdanî bi xwe bûye û li hemberî çerçoveya hevahengiyê niha aramiyek xuya dike. Li gora bahweriya te ev aramî dê berdewam bike piştî destpêkirina hikûmeta Sûdanî yan jî aloziyên siyasî li ser cadeya Iraqê dê dîse dest pê bikin? Bîr û bahweriya te bikin. Yanî dîf pêzanînê min û ew sê salê ez li gel wan Ez bêjim ev e ku bi erebî dibêjin el-hidû elletî tesbiq el-asife yanî ez bawer nakim ev ê te bimînin ku bîner, miteferric bes berê xwe bidinê. û bêbehr bin xaseten ew zorî nebîn 73 Perlemantar bîn ew êk dû nera ewan hiceta xwe heye yanî nerazîbîna şeqamê Iraqê ji çi ye? Eve 18 19 sal e budca îstîthmar yanî ew parê dihatîn texsîskirinê bo budcet Iraqê pitir ji 1600 milyar dolar e. Eger em hesab kîn êk ser sê ku budca weberhênanê ye çunku ya dî ya teşxîlî ye hemî çit bo mûçe û bo tiştê îdara yewmî ya hikûmetê ya îstîthmarê yanî dûrê 300 heta 400 milyar dolara mefrûz e ev e proje pê çêbiban, geşepêdan pê çêbiban, bunya tehtîya iqtisadê heban çi nîne li ser erdê waqiî. Fe ev e hicet e bo wan ku Gendeliya darayî û ya aborî û eve jî xaleke heqîqet min divêt behs kim. Di minhacê wî de yê hatî birêz Mihemed Şiya dibêjit, Ez dê şerê gendeliya îdarî û darayî kim. Baş e gendeliya aborî û siyasî dê çi lê ket? Çimku gendeliya siyasî ew dayka hemî cûrê dî ye. Yanî gendeliya siyasî Dayke ew gendeliya îdarî û ya darayî û ya aborî jê derdikevit. Ew neşê şerê van kutlê siyasî biket. Ber hindê yanî teyarê Sedrî û cuzekî teyar em bêjin yê Tişrînî û xelkek diyê hey evêt ku di rêja bêkariyê de ku evanoke bêkarî dûrê sih heta 35 sedê ye. Hejarî li hinde parêzgeha Berê zidgehde 52 sedê yanî her sed mirova 52 wê li bin hêla hejariyê rojane 1500 dînar bi dest nakevit bişêt bijît. Fe ez bêjim eve hemî hicet in des teyarê Sedrî û şeqamê Iraqî de eger yanî xîlalê heyvekê ev berêze hinde tiştêt melmûs em bêjîn berçav neket îhtîmale şar car dî rabiteve û bizivirine nuqta sifrê carek dî. Spasiya te dikim Kekê Ehmed Sefar endamê wê rêyê Parlamentoya Iraqê ku ji Duhokê tu mêvanê me bû. Belê temaşevanên hêja em her li Bexdayê dimînin. Li ser rewşa Bexdayê her wiha dixwazim weke agahdarî jî bidim ku Serokê Parlamentoya Iraqê her wiha li gel her du cîgirên xwe derbasî nav avahiya Parlamentoya Iraqê bûne. Rewşa Bexdayê em diçin hevkarî min Mahir Şingalî li gel min e. Silav bo te Mahir carek din bizanibim rewşa Bexdayê welatiyên Bexdayê li ser vê rojê dengdan li ser hikûmeta nû ya Iraqê çi dibêjin fermo Mahir.